Navê min Horman Şêxmûs Xelef e. Navê min Herekî Hozan Hesekê ye. Emrê min 30 sal e. Mawlîdê min 93 e. Ez çû ez çûm medresê heya sefa şeşa ez mam. Malbata me em çar bira ne û çar keçik in. Ew yani çû heya sefa şeşa min xwend. Pişî sefa şeşa teyt wed'ê me ne gelekî yanî yani imkaniye me tune bû yanî û gelek rabû min çû min xebat kir min çû min şixulîm min çû kar kir ji bo misaede ehlê xwe jî bikim. Yani pir nexwend ji bo vî tiştî teqrîben. Wed'ê me ne gelekî zêde bû. Min çû kar kir bo vî tiştî yani bo misaede ehlê xwe wan bikim. Ez piçkî ma ma rabû nema nema ew bû nema zebitî. Rabû em çûn Şamê me wir xebat jî kir. Em wê dekê şoxurên wir xebat kir. Wê dekê jî te dît yanî yani dîsa şoxlê me ne û pir ew bû. Karê min vê dekê kir. Ser foksa bû te dît yani gelek tişt bûn yanî min kir van vî tiştî de yanî mekanîk bû miştê gelek tişt bûn yanî. Yani ber destê wan çûm dihate bes û ji bo musaeda ehlê xwe bikim rastî yanî. û çûm Şamê jî çûm xeyatê şixulîm. Ez çûm wê dekê şixulîm. Te dît wê dekê heqê Kurda tune bû. Te dît ê dewletê ma dewlet neştî ku Kurdî biaxivin wê dekê bes û dumlê malê dî yani dervî malê em diştexirîn Me dinerîn bê çima vê çikê loxê diştexilin, vê loxê neştexilin, hûn vê dekêne û çena hûn vê loxê biştexilin. Wê yekê me xebat kir, em nema em nema gelekî ştexilin. Yani heqê me windayî bû yani heqê me Kurda windayî bû te de te nas kirî çawa. Û wilo me me jiyan kir wilo heya mirov bê meîşa xwe me çîk dikir meselen. Û piştî piştî wê dekê jî şoxlê heft salan wê dekê man. Ez vegeriyam Rojava, wê yekê xebat kir, piştre çûm Başûr. Wê yekê jî min xebat kir. Piştre wê dîsa ez vegeriyam Rojava. Û dîsa piçikê min xebat kir û dîsa vegeriyam aliyê Tirkî. Wê şoxlê heft sala ez xeyatiyê şixulîm. 2015 de 2015 de teyît vê dekê teyî sewre neh neh belişî neh neh belişî Tê dûlo gelkî zor piçkûlo şabê me hat û ehlê min vê dekê bûn û zaran apê min vê dekê bûn. Yani wê dekê xelas neba debar kir wê dekê. 2015 de ez hatim vê dekê heya min heval xwe şik nas kirin heya min çi kir rabû ketim nav hevala de. Ez mêlebiyê ez wê dekê mam. Ez çûm mêlebiyê. Tê bi tabûr bûn. Ez ketim nav hevala di û jiyana xweş bû, hevalê me dora me bû, jiyana xweş bû. Tedît berî ku ez tevlî hevala ji bim, tedît ez û diyaka xwe wan berê diyam çû nav hevala ew jî kar dikir yanî berê yanî gav piçikî biçûk bûm jî ez pê re diçûm nav hevala tedît piçikî lo karê wan tedît ne gelekî ji ber qedexe bû tedît aliyê dewletê ma dewletê wan qedexe bû yanî ev tiştana. Me çû me ber û ber me yanî destpêkê di yanî ser riya dayika xwe me ev tiştaya me nas kir. Yani me dibir me dianî me ev tiştaya giş me hemî nas kir yanî. Piştî ket aqilê me ket fikiran bide yanî ev tiştaya giş ket fikiran bide yanî ji bo çi yanî derkevin xebatê bikin ji bo çi em jiyan bikin ji bo çi ev ziman çêbûye yanî. Dûr piştre ez tevlî hevala bûm kêfxweş bûm jî ber min zanîbû ez ê çima tevlî hevala bim. O zabê her tişt yani pêşiya me heye te nas çawa. Yani min nas kir yani çi pêşiya me heye çi dû me heye ez ketim nav hevala de. Ji bo gelê xwe ji bo millet ber me me dît yani berê çi mar çêd bû yani aliyê dewletê çi serê me dikir. 2004 de têt li melebê tê Kurd û dêriya tê futbolê lîstin. Tê dawiya wê Tê dewlet hêdî hêdî rabûn Kurda tişt fîşek davêtin wan û kevir ma kevir davêtin wan û pişkî zehmetî çêbû. Piştre vê deke jî em rabûn û rabûn muzaherata û rabûn tişta. Êm em derketin silmî te silah milah mer tune bû wê çaxê. Kevir ma kevir wan bûn tiştek wê çaxê tune bû. Dewlet ew çi êrîşî me kirin bi ba êrîşî me kirin bi silah êrîşî me kirin dikanê me giş wêran kirin yani tiştekî me ser tiştekî nehiştin te nas kir çawa. Yani heqê me windayî bû heqê me tune bû yani mafê me tune bû yani ca ji wê çaxê di jî wê yekê jî hevalê me birîndar ketin û şehîd ketin şehîd reşo wan û heqê me windayî bû heqê me windayî bû heqê kurda windayî bû û bi şiro ca wilo hêdî hêdî ca dest pê kir ma heya 2011 ca 2011 teyt heval hêdî hêdî dest pê kirin hêdî hêdî dest pê kirin wê çaxê Yani em rabûn sewrê û bir em zabî heqê me windayê me heqê xwe dixwest me mafê xwe dixwest. Yani dewletê ê din ji me neçêtirin ku dewletekê me jî çê bi mesela em jî xwe nas bikin mesela em jî Kurd heqê me heqêkê me heye mesela dawa heqê xwe dikin em jî mesela dawa heqê xwe dikin dawa zimanê xwe dikin mesela zimanê me windaye. Piştre jî aneka elhamdulillah baş bû aneka em zareka xwe dişînin zimanê Kurdî, mamosteyê zimanê Kurdî çêbûne, medreseyê me çêbûne. Tê ez çûm tabûra mêlebiyê ez çûm yekê ewila destpêke ez çûm wê dekê tê ewilî giş tabûr bûn em YPKê bûn em şoxlê 50 hebî di wê tabûrê de bûn û jiyana me xweş bû û tabûrê ê hevalê jin jî kêleka me de bûn gelek tabûr kêleka me de bûn em şoxlê saleke wê dekê ma em kê xweş bûn piştre em çûn Şedadê tê wê dekê jî çete ma çete wê dekê hebûn wê dekê jî em rabûn hemlakê wê dekê heya me derdora xwe jî giş paqij kir em xweşik ca tê dirûniştin. Zexîra me gelek tune bû. Bes îrada me xurt bû. Îrada me xurt bû. Hêdî hêdî ji me re silah dihatin, hêdî hêdî ji me re zexîre tişt dihatin. Em jî kêfxweş bûn û ev tiştana ji me re dihatin. Û û gava em çûn Şedadê tê em wê dekê man. Silahê me pir tune bû silahê me wê çaxê. Tê hindik bû bes îrada me xurt bû. Em me karîbû yanî bersiva xwe bidin yanî hemberî çeta. Tê ji derdora me pişkîlo xelayê nayê me hebû tê çetê rezayê hebûn. Tê her êvarî mêja sibê mêja sibê dikirin û derdiketin meselen hicûmê me dikirin. Bes me jî me bersiva wan da. Hinek heval birîndar ketin, hinek heval yani şey elhamdülillah şehîd tune bûn. Û hêdî hêdî me me wê dike me paqij kir derdora şedadê wan yani hinek hebûn jî bes me li wan digeriya hinek xwe veşart û hinek ji wan heya riyê xwe qusandibû xwe çî kirbûn medenî meselen. Bes zor mîwlo em ranedizan em man çiyar ber em zapê hîn xelayê hîn heye hîn ê razayê veşartî hene hîna. Heya fetrakê em wê dekê man heya me dora xweşik temîz kir me xweşik paqij kir. Millet hatin kêf û xweşî hatin vegeriyan malê xwe. Hatin vegeriyan malê xwe ketin cê xwe de bi kêf xweşî hatin malê xwe. Ew zarokê xwe û çikê xwe kişa kêf xweşî hatin malê xwe. Piştre em piçkî man piştre ca a dewletê ca dest pê kir. Tê aliyê sûkê ma sûkê wan aliyê dewletê ca dest pê kir. Tê hinek meşakil û bênata me derketin. Rabû heval ew jî asayî hêzê asayîşê me asayîşê wan çûn wê dekê. Piçkî zehmetî derket. Piştre ca me xwestin ca em çûn wê dekê aliyê sûkê aliyê dewletê. Tê wê dekê jî wê dekê şer nabêna me çêbû ne carekê yanî gelek cara çêbû. Ew dixwestin yanî me me pê bin meselen yanî yani çikî me nehêl yani bes em vî çî qebûl nakin meselen mafekî me jî heye em jî dixwazin tiştekî me çi meselen me qebûl nekir yani ev çitaya yani ne ne ewel car bû yani hücum hücumê wan hebû yani gelek cara hücumê wan hebû gelek cara dixwestin yani pêş diwerin bes me nediş go go ew pêş werin Beks me me hiş go ew bi dawî vegerin û em venegerin yani çi çi me dest me derket me kir beş bo em dawî venegerin ji bo cê go me me birîndar lê danî me şehîd lê danî çê nab têkevin ew ciyana di meselen. Piştre piçkî niqaş çêbû em piçkî sekinîn rabû dîsa jî tij vegeriya wek berê em vegeriyan taborê xwe şedadê. Şixulê meselen çi meha wê dekê man kêfxweşî wê dekê man dest dûra ca a dêrê dest pê kir şerê dêrê dest pê kir. Mesela ca şerê dêrê dest pê kir me heva got kî hazir me got em giş hazir em hatine ji bo em berdewam bikin yanî yanî şerê xwe berdewam bikin yani me ewlayê dest pê kir me bên dewyayê ji xilas bikin meselen. û em çûn dêrê jî me dest ewila dêrê kir meselen me dest pê kir meselen ji ewila wê di heya dawiya wê meselen me wir jî xilas kir ma ez ez li wê dekê birîndar ketim. Piştre hemla me Reqa dest pê kir. Têt hevala me xwestin. Em bûn qesedê wê çaxê, em bûn qesedê em YPK bûn, bûn qesedê dûvre. Hevala me xwestin em kêfxweşî çûn wê dekê. Em çûn ewla Reqa. Em çûn wê dekê me berdewam kir û me şer kir û me şehîd danî û me birîndar danî. Meselen çawa meselen ji aliyê lojistîkê di ji aliyê zehmetiyê di tişt tişt wilo suhaletî wilo derbas nedibû wê dekê ji ber wê dekê şer bû tişt bû yanî meselen me gelek zehmetî me li wê dekê dît. Hevalê min jî şehîd ketin, birîndar ketin, pir ser wan aciz bûm. Tê gelek bîraniya wan jî hene. Hîn ser ziman yani cem jî hinek hinek bîraniya wan cem li malên meselen. Carê ez wilo tên bîra xwe çiya wan mesela wek heval şehîd Rêvan meselen ez wî gelekî wê dekê dost dost bûn wê dekê meselen. Ew çû şehîd ket rehma Xwedê lê be. Yani zehmetê me wê dekê pir bû yanî du piştre dûra serketin û yanî ev teba me wilo wek bê wilo neçû yanî teba me û hevalê jin jî me re bûn ew jî çend carî ketin çemberê di me çû musaeda wan jî kir em ji cana ketin çemberê di wan jî bi silahê giran hatin musaeda me kirin yani em û hevalê jin yanî yani mil bi mil yanî berê çeta dikir meselen em kêfxweş bûn ne ne aciz bû acizî tune bû çi bû bileks em kêf bûn meselen xweş bû acizî tune bû xweş bû em zan pê em ji bo çi hatine em zan pê em ji bo çi dikin meselen em ji bo zimanê xwe dikin ji bo mafê xwe dikin em bo jiyana gom tê de em meselen dikin bo ev zehmetiyê em ji bîra bikin ev zehmetiyê gom bîra me zehmetiyê berê meselen. Yani gelek me zehmetî dît me me dûm me got bes yani heya keng yani me divê zehmetiyê de bin me divê bê bin vê zilmê de meselen yani bes yani em ê em ê jî meselen tiştekî xwe çê bikin meselen wek bê dewletekî wilo biçûçek em ê xwe tekrar bikin ji bo em ji xwe tê dirûnên bo wilo serê me mirtah biçikî meselen. Me aliyê reqa jî me xelas kir û kêf û xweşî me selam giş vegeriyan tabûra xwe û heval wê yekê giş serketin şey me şehîd danî bis cibarî me yanî go şehîd neyê danî jî yanî wek bê rojava nakemile. Em vegeriyan em hatin wê dekê em dîsa jî wê yekê me xwe reyîhand em hatin îcazê xwe me piçkî mala xwe rûniştin. Demeke dîsa em çûn tabora xwe em dihatin malê çûn taborê dihatin. Ca piştre şerê ê dêrê dest pê kir. Dîsa em çûn dêrê, dîsa em çûn dêrê, dîsa bi kêfxweşî û dîsa dîsa wê yekê zortir bû dîsa ji aliyê reqa. Çikîlo zortir zehmettir bû. Tê dîsa ji wê dikê hewa şehîd ketin û teyara bû û çete bûn û yanî Yani yani belkî gişa dîtin yani bê şer çawa ye şer yani her tişt yani lê heye yani. Tê hemle a, a dawî em ketin a dêrê di em wê yekê birîndar ketim mentiqa Şefa. Tê berî ku birîndar bikevim tê em ketin çend çebera di heval me jê xilas kir axir axir car berî ku ez birîndar bim ketin çeberekê pir mezin di xurdi tê çete mêja siba xilas kir tê hicûmê me kirin. Silahê giran tê hicûmî me kirin. Me gazî hevala kirin, hevalê jin hatin me xelas kirin. Tê zexîre ber namabû, hindik mabû. Hevalê jin hatin silahê giran hatin êrîşê wan kirin. Heya piçkî bûr diçûn. Me jî heya me piçkî me ber xwe me aliyê wan kir me piçkî ber xwe da. Piştre piçkî bêhna me fire bû piçkî ya piştî ya lojîstîk ji me re hat alîkarî ji me re hat wek bê dehm ji me re hat piçkî me ber û xev dît. Piştre em ketin şefa de ketin şefa wê dekê em ketin şefa de me wir jî hinek çete wan hebû heya me xelas kir. Tey me siwar xelas kir û şefa û ev tiştan me giş xelas kir. Bû adî rojê tey heval deng ji me re şandin got vê hûn piçkî ca pêş diherin. Tê em piçkî pêş diçûn. Tê çeda ji me re mayîn danîbû. Ser rê ji me re mayîn danîbû bes me nizanî pê nû mayîn heye. Em pêşî çûn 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 me wek bê yanî me ji xwe re wilo meqwaq dît me ji xwe re cîk dît me ji bo min ji xwe re xwe tê dibireyîhîn tê em pir meşiyan. Berî got me em tê xanî kebû pişkîlo paqij berî got em tê kevênê dê tê mayî met met teqiya. Tê piştî got hevalê jin hatin musa alî me kirin meselen ew jî hatin meselen piştre xilas kir piştî me çend roja me xwe sîrehe kir piştre em em çûn pêş di Berî berî ku me xelas kir teşîta me xelas kir temşîta xwe me wilo wek xanî kem geriya bom teke wî xanî di. Berî ku teke wî xanî di teyt mayînek de şmar danîbûn şmar hazir kirbûn. Ca ez nizan çi bû lê zerî bû şirîd bû çi bû em nizanin. Em piştî me wê derbas nekir me de teqiya. Wê çaxê em giş wek bê wilo ezman ketin ketin erdê me tefkîra xwe giş çûn. Ê min nigê min çû. Yani heval teqrîben çar heb nigê wan bû. Ê ê ê dû me baş bûn hatin musaeda me kirin. Heya muazer xwest heya heval hatin. Heya me isaf kirin em çûn isafat eweliyê. Wê yekê demad ma demad wan ji me re giş hazir kirin giş caz kirin bes nû ji bo nû xwîna me gelekî nere. Em hatin safata wî me xelas kir. Piştre em hatin Hesekê. Em hatin Hesekê êvar bû. Em hatin Hesekê me şife tije bû. Meşfe tije bû yanî wê çaxê birîndar pir bûn, şehîd hebûn, ew hebû. Meşfe pir bû. Di wê şevê de mişandin a Qamişlo, mişandin wê dekê. Ji a wê dekê ji min hinek emeliyat çêkirin şoxlê sibûekê li wê dekê ma emeliyat ma emeliyat ji min çêkirin ew nezîf sekinî ew çi sekinî. Wê çaxê nigê min neçûbû wê çaxê hîn nigê min neçûbû hîn nigê min sax bû nû hew ji vê dekê binî çûbû herdû û serê min biçikî wilo tedelî biçikî lê hatibû baş bû aneka. Wê yekê şoxlê sibûekê ma îlaca xwe kir tiştê xwe kir. Piştî dîsa hewla dina Hesekê. Şoxlê salekê a Hesekê ma meşfa Sariya. Ez tê ma îlac ma îlac miştê wilo çikî wed'ê miha çikî ber û hev dihat. Rabû çû mala birîndara şande mala birîndara. Çû mala birîndara wê dekê jî mualeca xwe dikir, çiyê xwe dikir, piştre şandin dêrekê. Şoxlê heft caran şandin dêrekê, textor ma textor tê dihatin ê ji derve dihatin meselen mualeca min dikirin çiqasî mualeca min dikirin nezebitî ev nigê mî vê dekê ev ê rastî nezebitî. Textorek ji vir û textorek ji vê dekê ber û hev nedihat. Piştî sê sala nema hemilan ji ber nigê xwe êşa nigê xwe rabû saz vegiran ba textorê xwe yê vê dike hesekê. Rabû textorê vê dike hesekê ew jî şmur xist cebsîne de şmur xist tişta de sefayih û hesim nezebitî. Axir çî bû çar sal rabûm nema hemilan. Got textorê xwe min got ez ê herim Şamê. Piştre çûm Şamê wê dekê çûm ba textorê ewilî çûm mala birîndara wê dekê Şamê. Em teyarê çûn wê dekê heval me teyarê şandin wê dekê û hevalê wir baş bû mevra bûn istiqbala me kirin ji me re tişt şerihandin xweşdan pêşiya me. Me birin misteşfa mer teqsîr nekirin meselen ser me digeriyan go yani te naşîn elle heya çika te mesela îrada te meselen heya yani te baş nebe em te naşînin. Teyid imkaniyatê me vê dike jî pir tune bû imkaniyatê me. Pişkî wilo zehmetî me vê dike dît aliyê dermana ji aliyê çita di rê giş hatibûn girtin me gelekî zehmetî me dît te dît. û hevala jî mir teqsîr nedikin yani çi ji wan dihat yani ji mer dikirin. Elmuhim ez li Şamê bûm ba textorê ewilî elmuhim textorê ewilî got yani ev nigê te wê wilo bimîne. Yani çi qas tê muhawele çi qas tê xebat bik û çi qasî textor ma textor nigê te wê wilo bimîne yani got ev hanê got em tirsim weke xerîna tiştekî wilo meselen Ew jî çilo jê kirbûn, wilo jê kirbûn, ew jî wilo jê kirbûn. Vê yekê gelekî iltihabat û gemar û tişt jê derdiket. Textora got got yani alegreb na nazibit yani nigê me vê hanê sabit bû yani ne miteherik bû sabit bû. Yani got ey lehze tiştek tiştek ser ser bikeve wê dîsa wê biteqe yani me dîsa tiştek jê fêde nekir dîsa. Ê me got axir şî çi got axir şî vê tu wê tirak yani nab yani wek bê bitir yani. Rabû hevala got got çi pê nayê got me te bin bayekî dijî bera ew jî wedayê te binere. Piştre em çûn ba tixtorekî dijî ew jî nefsî şî got. Hevala got dîsa jî ne mişkile em ji dilê te dernaxin vê çitê em ê te bin bayekî ê siya jî ne mişkile ev ê siya me got tamam ev ê siya jî got nefsa çi got xelas me tu emel nemayî me tu. Em çûn banê ê siya jî te ê siya jî got got emel tineyî got Wel evdal ji xwe re jê dê çêtir ji xwe nigê sînayê deyn û xwe bireyihîne. Rabû me got tişt pê nayê. Ez wê dekê mam adî rojê ban min kirin ku ji bo emeliyata tê em ketin emeliyata de textorê wê dekê jê qenc bû me virabûn meselen ihtirama me digirtin û çike me nas kirin meselen alîkariya me dikirin meselen textora wê dekê. Rabû wê dekê ji min re emeliyat çêkir û emeliya wan necihî baş bi ser ket meselen. Û vegeriyan mala birîndara tanî ro vegeriyan mala birîndara a Şamê. Wê yekê şoxlê sibehekê ji cem wan mam. Heya wedayê min xweşik temam bû heya tişt miştekî wilo nema meselen. Ku xa got zêdî wilo yani hîn tişkî dixwazî meselen ji ter bikin me got na hew zêdî wilo yani tiştek ne hew nema dest wan derkevû destê ava ji hew xelas yani zêdî wilo nema tiştek dizebite. Rabûm hatin vê dekê, em vegeriyan vê dekê. Piştre em hatin nav federasyonê. Hatman nav federasyonê wê dekê. û wê dekê jî man piçkî, wê dekê jî man tedawî man tedawî heya me tedawiya xwe jî wê dekê xilas kir ba federasyonê. Û tê em hevala jî wê dekê rûniştin me re nîqaş kirin, wan nîqaş kirin tê em derkevin meşê xwe, em derkevin civînê xwe, em derkevin ser karê xwe, em derkevin ser emelê xwe miştê wilo. Em derkevin wê dekê jî heval me re teqsîr nakin meselen bû salek salek û tiştek min wê dekê heval me re teqsîr nakin bi hevdûr derdikevin yanî çi ji me dest me derdikeve em dikin yanî meselen yanî çi be kar be emel be meş be civîn be çi be yanî em jî alîkarî bi hevala re dikin meselen. Yani pê radibin alîkar yanî ew ji me radibin alîkar em alî hevala dikin. Yani ne xelas em birîndar ketin mesela xelas em ê rûnin nema tiştek ji me tê na. Yani heya ji me bê em ê em ê bikemirînin xas asta ewilê em em ser çi hatin em ê dawî xelas kin yani em zan pê ji bo çi hatin em ji bo bo çi xebat bikin mesela em ser vê astê divê em gişê xelas bikin mesela. Yani van şehîdê xwe li erdê xwîna wan erdê nehêlin mesela divê em kar bi xebat bikin yani ne nigek çû xelas Hîn hîn dil şegal, hîn aqilê me şegal, hîn çi me şegal. Yani divê em kar bikin, xebat bikin. Ta xwîna me dima dima bi em ê dest pê bikin inşallah. Taban veya gava ez birîndar ketim, heval me hevalê me hatin malê. Got zamê te meselen birîndar ketî meselen. Taban wê biçikê acizî çêbû, çîk çêbû bes yani ê malê go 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 natim heyam herim wî bînin meselen. Fetrak ser derbas bû hatin cem meşfê û hatin wed'ê em dîtin hatin çika em dîtin ez yani êşa xwe pêş wan dikir meselen yani kêfbûna xwe pêş wan dikir meselen ez kêfxweş im meselen ne wek bê ez wan bêhtir aciz bikim êşa xwe pê çikî bikim meselen me alî wan dikir ji bo ew jî çikê nebînin meselen Em ji wan got wed'ên baş e elhamdulillah û ti ew çikam tineyî meselen. Piştre ca ew jî piçkî bihna wan fire bû meselen piçkî bihna wan fire cibarî ew çî wê aciz bin wê piçkî acizî hebe wê piçkî çîk hebe meselen. Malbata min jî ew jî dihatin cem min ew jî çûn kêfxweş bûn meselen cibarî piçkî acizî hebe. Ama ezbûna xwe pêş wan nedikir meselen êşa xwe pêş wan nedikir meselen. Ez bar ketim nîqaşê, bar diştexilîm, çûn dihatin cem min. Ew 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 zora hanê pêş wan nedikir meselen. Baş yani wed'ê min baş elhamdülillah. Teyî perwerde a ewilî a hevala 45 roja teyî a silah bû. Em dora 400 eskerî bûn, şervan bûn. 45 roja. Piştî me xelas kir ew 45 rojana. Piştî wê ca du salê di Dîsa ca aliyê Şedadê dîsa teb'ê hevala bû dîsa 45 roj me dest pê kir. Têt a fikrî bû a îdeolojî bû a siyasî a her tiştî bû meselen. Heval jî têd hebûn heval diştexilîn meselen meselen aliyê jin çawa zehmetî dît meselen yanî wek bê çikek ne Jinêr çêbûyî meselen karica biştexile bersiva xwe bide meselen ew jî kar bike meselen. Yani derza me ser jinê jî bû meselen mafekî we jî mafekî jinê jî çêbû meselen. Meselen kar bi ew jî her çî kar yani bes ne karê malê kar karê derve jî bike meselen mamostî bi leşkerî bi çi bi yani ew jî ana kare yani her tiştî bike meselen yani yani wek bi Çawa mesela ez bêjim yanî yanî ew fikra a berê çû yanî ew fikra a berê çû yanî ji bîra kir. Fikrê nih pêşa me gotin mesela yanî karê ne wek min got yanî ne karê marê karê karê her çî mesela kar bik yanî. Em azadî ji Rêber Apo dixwazin. Em wek hevalê gazî em ê ser vê qeybûna xwe bisekinin. Em ê ser vê şopa xwe bisekinin em venagerin. Û azadî ji Rêber Apo re û her bijî Serok Apo.